Vê dawiyê li ser ragihandinê derketî çima meselen Kurda şerê Hecdê Şeibê nekir. Ma zaten dixwazin Kurd bibe yalîkî ew e yalîkî sirayê niha di Rojhilata Naverast de. Em dixwazin Kurd yan bibe diyalî Sunniya keve yan jî diyalî em em bêjin Şîaya keve yan jî diyalî Îslam radîkalî keve. Ev dixwazin got Kurda pêk bînin. Dema me gotî na em naxwazin şerê vana bikin ne tê manê got em em feqet em nabin eskerê xêrî xwe yan jî em ne murtezeq e. Tê manê got em zanin stratejiyek heye ji me re em zanin pêşerojeke çi bibe yani em zanin pêşeroj êdî qaim li ser esasê siraata û em çiqasî xwe tevlî siraata bikin wê qasa zêde em tune dibin. Ji ber wê ev niha vê merhelê niha em tê de çiqas Kurd kanibe rengekî netewî li derdorê hev de kom bibe, çi li Başûr dibe, li Herêma Kurdistanê Rojava dibe, kanibe rengekî siyasî nû bi pêş bixe û kanibe xwe di eynî wextê de dûrî siraate keve. Li ser wê esê kanibe stratejiyek xwe dîne ji pêşerojê ji pêşerojê re ew kane serkeftinek xwe çêke. Ji ber wê yani ez ev hertim em dibîn ev merhela merhelakî hesas e merhelakî heger ku yani kurdewarî tê de gerek e ji ber got nasname li dawiyê hertim te ji şekil min eşkel îbadê te xilas dike. Yani dema got Kurd li derdorê hev de kom bibe kane merhelê îbadê derbas bike.